Dema we xweş bê guhdarên Hêvî FM yên hêja ez Arya Hacî di xelekeke nû ji bernameya Ez Cêwaz im de li gel we me. Guhdarên hêja mêvanê me yê vê xelekê mirovekî cêwaz e di gelek aliya de. Strana dibêjê û helbestê dinivîsê, saza çêdikê û her wiha şêwekar e jî. Mêvanê me yê vê xelekê Xoca Ferec. Destpêkê em xêrhatina te dikin di bernameya me de. Ser çava hîn hatin gelekî bi xêr û ez we spas dikim ku we da ser milê xwe hîn bê rexme bin mêvanê me û ez hêvî me ku ez xelekî baş we re derbas bikim. Spasiya te dikin. Birêz Xoca te ji kengî ve te dest pê kiriye tu helbestê dinivîsê û di heman demê de tu strana jî dibêjê? Helbest ji 87 pê ve ez dinivîsim. Ji 89 pê de piştî helbestê bi du sala nûga min awaz û helbest çêkirine. Ew awaz û helbest jî di gelek şahiya de hatine gotin. Ji wê çaxê, ji wê dîrokê heta niha berhem û helbest û tiştê min da min derxistî û gelek ji wan min dane xelkê jî heta. Meselen hinek ji wa koma Cûdî, koma Koçera hebî gelek stran û helbest me min bi xwe gotine û min dane ji xeyrî xwe jî. Belê. Birêz Xoca stranbêjek û tembûrvanek û helbestvanek weke te Çima ta niha tu berhemî nehatine belavkirin? Vîca problema hunermenda ya helbestvana ya şêwekara di vê civakê de di vî welatî de bi rastî problemekî gelekî gelekî mezin e. Çima çima ne tenê ez Gelekî wek me hene belkî ji asta wa ji ya min xurtir jî bin yanî. Lê mişkile çi der yanî çima dernakevin ew gelek sedemê xwe hene. Sebebê esasî yek vedigere ew hunermende an nivîskar an şêwekar derfetê wî yanî madiya wî çiqasê hêza wî heye madiya wî eger xurt bi dikare xwe bigihîne ciyê ragihandinê. Beya va çar sala em bêjin dewlet jî hebî dewletê jî nedihişt ku kes tiştekî bike. Alî din de jî rêkxistinên me, partiyên me xuya ye di Kurdistanê de hatiye naskirin. Çi hunermendek hebe, çi helbestvanek hebe an şêwekarek hebe, ile divê teyarekî ê partiyekî an rêxistinekî jê re bibiya pişt. Ev beriya beriya va beriya şoreşê yanî ev jî sedemem jî Mişkile vica niha ev çar sal e piştî şoreş serkete û Kurdistana Başûr jî serkete. Rastî mişkile ne mişkila min e, problem ne ya min e yanî. Ew ez hêvî dikem yanî eno kesê kesê ku dixwazin meselen mirovekî hunermend be an helbestvan be an însanekî sê çar rengê hunerî pê re hebin û wenda be gerek e ev qenalên televîzyonê gerek e ev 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 mane me xizmet û xebat û tiştekî ye ji ber ku ev welat bê avakirin we bi tarî em bê naskirin demek arkarîgî tiştek ji te re bê qedman. Bije ji wê yekê sebebê esasî ne ev sebebê esasî ne û belkî hîn kêmasî hebe ê mirov xwe jî bi lê bi rastî jî ez sebeb dêxim partî û û desteyên ev saziyên ragihandinê yê ku aliyên terefna digirin aliyê terefna nagirin. Û em bi xwe îro ew tişte li cem me nemaye yanî. Em Kurdistanekî dixwazin. Li cem min tu ferq û cidayî tune ye. Çi mesela ez mîsal bêjim çi civakê de rengê Yanî min re tu ferq û cidayî tune ez bêjim wela birêz Ocalan an birêz Mesûd Berzanî an birêz Talabanî min re ferq tune. Dime li cem min ew di eynî astê de ne. Kî vê vî welatî xweş bûye, kî vî welatî ava bûye, kî tiştekî mezin çê bike, em hemî bi wî re ne. We bi talî hedefê me dimînî yek. Îro îro meselen Kobanê heye, Şingalê heye, ev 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 bûyerên yê ku rojane em izyetê jê dikişên. Welatek heye. Ev welat dimîne wek dîtê tiştek dî namîne. Belê. Birêz Xoca kêmasiyê ji aliyê te ve çi ne? Te te anî ziman te got kêmasî belkî ji aliyê me ve jî hebin. Ji aliyê min ve belkî min nikariye ez xwe bêxim wek çawa ji te re bijî wek gelek gelek xwe têxin kolê partiya. Bi rastî jî ez bi kolê partiya ji bo ji bo meslehê xwe an berjewendî xwe yê yê kesayetî yanî li pê gel tişta dikin ku fî sebîlî bigîn bigîn xayeta xwe. Ev kêmasiya ne ez dibînim kêmasî. Ez serfiraz im min nekir dezanî. Lê di am de gava tu tu pirs dike ew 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 mesela çima tu derneketî belkî hîne bêje binasî te ye wala kêmasî ji te ye. Bêje kêmasî ne ew e kêmasî kêmasiya me kiri. Gerek e me xwe dûr va va partiya bikiya rastî. Me karekî dîtir bikiya ji bo jiyana xwe ji bo armanca xwe bîmena me armancê xwe bikiya madiyet da em biya bircewendiyên qelew hingê ew partî û ev saziyê dezgehên ragihandinê wê bihatiyan cem me wê bêjin ha mamosta bi îtîbar mesela niha ez bêjim wextê min ki ez niha klîb herim Tirkiyê klîbekî herî mezin çêkim mixricînê yê ku yê ku karê wî ixrac e ji min re klîbekî çêke ez herim cem kî qenalê wê bêjim gelekî spas em spasê te dike hunermend. Problema civaka me, civaka me, mujtemeyê me, mişkila esasî ev e. Çi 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 mişkil e? Her tişt partî ve girêde. Bi rastî jî yenî tiştekî tişta ku gorî ez dibînim. Belkî niha hinekî kêm dibe lê ema dema birûyî de bi rastî jî tu di di gundekî dayî an tu di taxekî ya bajêr dayî naskiriye filan kes filan kes e filan kes e ev apûçî ye ev berzanî ye ev nizanim kî ye. Gorî wê eleqatê danîn, gorî wê nîzîkbîn jî dibe. Ez niha ma çi eynî pirsê wextê ez bigem. Mesela çima partî û ev dezgeh çima min nas nakin? Heta tu vê tu xwe bigihînî civakê, heta tu xwe bigihînî vî miletê, tê çawa xwe bigihînî tegê? Du tişt hene. Du tişt ha niha li civaka me de tişta ku naskirî du tişt naskirî ne. Divê yan hêza te hebe yan madiya te hebe yanî bîmena perê te hebin heta tu bikare tiştekî bike. Ne gava em vê tiştê dibêje ne bîmena pere hemî tişt in. Lê mesela mîsal ez ji te re bêjim. Çima ez nehatime naskirin? Ez nikar klîbekî çêkim. Ez nikarim ev cara ewil e mesela ev ev îzahe ev îzaha radyoya hêvî tê hatiye cem û ez were gelekî spas dikim. Ez li viriya vê vê radyoyê re ez ez vê vê bangê dike. Kesê mesela ez tiştekî ava bikim divê kes li bêl min xweyî derkevin. Ya dî wextê hêza me hebiya ez xwe çêke. Mesela ez bêjim min klîbek çêkir, min klîbek çêkir. Mesela ez niha ez derfetê me hene ku ez programekî çêkim. Ez mijaran yê civakî çêkim, ez bikara çêkim lê ka imkaniyat. Ez ê bernamecekî çêkim, kamîrevanek ji min re lazim e. Kadirekî fenî ji min re lazim e. Ew hemî çi dixwazin? Pera dixwazin. Ez klîbekî çêke, niha ez herim stranekî çêkim, yek stran, ez herim vê bajarê Qamişlo, ez bijim ka vê strana min ji min re tewzî mosîqa lê bişuxlin, wê bêj ka 50 hezarî. Û û ew stran bi hurmet ji wa kesa re, belkî ne di asta muzîsyenên tirkan e yanî. Lê ema ez biherim Tirkî wê 200 hezar 300 hezar bikerife. Mixricekî ez bînim ji min re klîbekî paqij çêke, dibe meblex imkaniyatê min tune, imkaniyatê ji xeyrî min tune. Vice ji wê yekê jî milet me nas nake ya dîtir milet û xwe jî. Mesela ev sebeba mesela ev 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 mişkila herî mezin ya nêv me waqi'ê me de û di vî bajarî de di vê mentiqê de ev tek tekayî tine tineyî heta milet û xwe ji vê tiştê aciz bûye û milet û xwe jî gayê wê astê mesela niha ji te re bi rastî jî ez ê ez ê bi rastî bêjim yanî. Niha civakê de tişta herî herî bêqîmet çi ye? Çi çêbûye? Kesê ku li mosîqa dişuxulin, kesê helbestê dinivîse, wesa lê hatiye xelk kenê xwe lê dike. Lê em nikarin inkar bikin birêz Xoca ku niha muzîk gihaye asteke bilind civakê de. Yanî Peymangeh çêbûne, mamosteyê muzîkê çêbûne, êdî xelk zarokê xwe dişiyên da bielmin muzîkê. Yanî pêşketin tê de çêbûye niha, ne weke berê ye. Ê ewa ew ew tiştekî cuda ye. Niha ev mesela tiştê tiştê çêbûn jî tiştê tu dibêje. Pêşketina muzîkê di civakê de bi rastî ez temametî ne ne pêra me eno pêşketinek mezin çêbûye. Na na bes cudatî heye di navbera berê de, dema berê de û dema niha. Ê tabii wê cuda wê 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 cudayî hebe. Cudayî çima cudayî heye? Beriya niha beriya niha her kesî nikarî ne ne problema herî mezin ew e. Berî niha her kesî nikarî sazê bide. Her kesî nikarî bêje ez hunermend im. Her kesî nikarî bêje helbestvan im. Demên nexweşiyê de, demên ku dewlet heyî, demên ku diktatoriyet heyî her kesî nikarî vê tiştê bike. Lê îro îro ji me'el esef bi daxa we wek ku birayê me Sora dibêjin. Kesên ku derdikevin gelek jî xwe ez dibînim ser televîzyona de. Yanî gelekî wa mezin dikin îro dikin hatine rehetî de derketine. Lê ema nexweşî de. Kesek kes nikarî vî karî bike. Ew tişta tu dibêjî ya pêşkete xel xelk diçe peymangeha dewra ve dike an mosîqa dişixule ev tiştekî tiştekî normal e ji ber çi? Ji ber îro 15 20 qenalê Kurdî çêbûne. Îro astegî heye ra pêşketin heye lê lê derecatê wê hene. Milet digî digî we'yî wextê ku insan bibe hunermend wê çi çêbe. Lê bê ku fêm jî bike heta. Vije ji wê yekê vê ev ev televizyona tê çêbû, ev dezgehên tu behsê dike ku çêbû, ev we dike ku xelk hinekî dewrê mosîqa veke, xwe nêzîkî karê hunerî û û seqafî bike, ew tiştekî baş e. Lê wextê lê wextê tişta ez dibêjim, te wextê ew derfet Îmkaniyat bidan her hunermendî, her fenanekî, ez bawer im heger ku niho dê vi bajarê Dêrikê de ez bêjim 50 îro diçin dewrê mosîqa an ji mosîqa û helbestê û va meseleyê hez dikin wê bibiya 500 û 1000. Ji ber wê bibidîtiyan meselen karê hunermendî çi qîmet heye, çi qas dezgeha û ragihandin û televîzyonata derdikeve. Lê îro maalesef ez lê ez ê bêjim bîkul serahe îro civakê de çi qîmet e? Ê li salê şebeh bi û bi tehrîbê bike. Heta ez vê gotinê dibêjim bi rastî jî yanî. Yanî maalesef gelek saziyên me û dezgehên me hene bi wê nêrînê nêzîkî heta hunermendiyê û seqafetê dibin. Bi mana yekî maldar e xwe nêzîkî wî dike, yekî feqîr e xwe nêzîk nake. Ji wê yekê jî xelk ez ez bi xwe Gelek dibêjin we te çi te ji vê kir çi kenê xwe li min dikin yanî. Rastî jî ez dibêjim. Civakê de belkî bi şikil mubaşir nabêjin lê xeyr mubaşir tê gotin yanî. Ino xwe cefereş me çi kir? Ka ne seyara min heye, ne şebeha min heye, ne tu klîbê min derketine, ne ne ez hatime naskirin, ez heta derecekî naskirî me lê ne ew ew naskiriya tevayî Kurdistanê min nas bike an jî ez şohretekî bistênim. Ji wê kê dibêjim ma ma ev ev çi dike? Ev ji xwe re karekî dî bike. Jê re çêtir e û ev tişt tê gotin jî rastî di civakê de. Belê. Birêz Xoca amora muzîkê tu kar tênê tembûr e. Tembûr e belê. Tembûr e û baxleme em lê dixin. Tembûr e, bisxe belê. Tembûr û baxleme. Tembûr ê çima te tembûr neqandiye? Û çawa te xwe fêrî tembûrê kir yanî? Xwedî ez min teyî tiştin hene ji piçokanî de. Ne min ho îxtiyar dike. Yanî ji ber ew we'yê tunînê gotit ji kiçikayî de wexas mişt civaka me û miletê me û malbatên me yanî. Ji piçokanî de min ji tembûrê hez kiriye û min lê daye. Bê ku di serê min de hebe û ez rojekê bibim meselen hunermendek an ez elhana çêkem an kelîmata çêkem ev tişte di bi rastî piçokanî de ez dibêjim qê di wê di wê sinî de di wê emrî de Tune ye ku min va tişta bifikirê. Ji wê kêm îxtiyar nekiye. Ez û xwe min ji tembûrê hez kiriye. Min lê min lê daye ez ketime di di koma de di firqa de. Eşqekî min bi tembûrê re çêbûye û bi talî bi riya vê eşqê heta di kaseta xwe ya ewil de jî min gotiye ez aşiqê huner û sazê me. Yanî bi mana asta hunermendiyê gelek jê re dibe hetek bi hunermend. Vêca ji wê yekê mirov aşiq e. Mirov aşiq e ku min bibe bibe hunermendekî nav û deng yan jê mirov guhartinekî bikaribe civaka xwe û di welatê xwe de çêke. Te niha çi ji me re li ser tembûrê lê bixê? Ez ê stranekî bêjim ser gundê min. Çaxê gundên dîroka Kurdistanê de Helebça û gundên Kurdistanê yê hatin talankirin û wêrankirin. Yê ku gundên Bakurê Kurdistanê ew jî bi sedê gunda û bi hezarê gunda hatine xirakirin. Min ew stran ser va gunda da tu elmê te jî tê hebe yanî radyoya we jî bizanibe. Ev stran min noto nehê de çêkiriye. Kerem ke. Warê evîn û jînê bûye warê kevnewaran Gund û qir xwe lê digirin gundê min. nemaye gul û sozin tevişk bûne bilbil dike xîr û hewar li ser warê ku çûne. Ah, ah, li min, li min, li min, li min gundê min. Oh, oh, li min, li min, li min, li min sebra min. Hewşê gundên vala bûne sipî di nava hewşê de meşkekî pêva qetiyaye dew tê de hêdî tê xwe. Xanî kun kun bûye bi gula dûman sera bilind dibe gava ku çavê min pê ket dil dike qîr û hewar. Ah, ah, li min, li min, li min, li min gundê min. Oh, oh, li min, li min, li min, li min sebra min. Derd û janan bê derman e gelim rabin li ser piya divê em tev de şiyar bin nas bikin derman çi ye. Ne qedera me Kurdan e zilm û zorê em bibînin heta kengî em dê habin bikişînin eziyetê. Oh, oh, li min, li min, li min, li min gundê min. Ah, ah, li min, li min, li min, li min sebra min. Ah, ah, çiye birîna te. Oh, oh, gelo çiye derdin te. Ah, ah, çiye birîna te. Oh, oh, gelo çiye derdin te. Ah, ah, hevalo, limin, limin birano. Ah, ah, hevalo, limin, limin birano. Birinam gelek zore, derdim kesbi nizano. Birinam gelek zore, derdim kesbi nizano. Bina der Kürdistan'e, cihan hemî dizane. Bina der Kürdistan'e, cihan hemî dizane. Ah, ah, çiye birîna te. Oh, oh, gelo çiye derdin te. Ah, ah, çiye birîna te. Oh, oh, gelo çiye derdin te. Saet xweş û dilih û dengê te her li dinê be. Ey sax be Rabbî spas dikim. Birêz Xoca ev strana te ji me re gotî nivîsandin ya te ye û saz jî ya te ye. Belê. Gotin û awaz yê min in. Bilavkirina muzîkê yanî tewzîya li mosîqa Şiyar Agirî lê şixuliye. Belê. Belê. Birêz Xoca çi têkiliyên te bi helbestvana yan stranbêja re hene? Xwedê gorî gorî îmkaniyatê min îmkaniyatê xwe yanî têkiliyê stranbêra bêja re gelek ew ew bil esas yanî ew hunermendê tu bêje bi rastî di herêma me de xas têkiliyê wesa ew hunermend jî tunînin rastî yanî tu karî bêje tu hunermendê bî mana navê û hunermend ser tiliyên desta tê ji ma rastî. Têkiliyê cana li ser Facebookê wa eger ku me hunermendan re bide û bistêne ew baş ke. Lê li herêmê de ez cana li vê derê hunermendek heye Ciwan Sebrî cana ez dibînim. Cana helbestvan hene ez wa dibînim bi rastî. Diljan heye, Melevan heye. Gelek hene yanî. Ez nav bikim nav gelek in. Lê têkilî hene lê ew têkilî jî bi rastî jî wek çawa çîbûye wek rengê naskirinê yanî. Yanî ew ew wextê ew ew festîvalat û hefle û ev munasebat hebiyan û ew ferq û cudayî tune biya xelkê mirov bîne. Yanî naskirina kûr nîne bi hunermendayan helbestvanan re. Naskirin heye lê ew cudabûyîna wek ez ji te re dibêjim. Mesela niha Newroz e. Ez dikarim ji te re bêjim ez dizbavê tembîra xwe li Newrozê Siheta xwe bistirim yanî. Sihetekî bistirim bê tiştek pê wek tu niha ez distirim yanî. Lê bi dax ka ka kî kî da da êkê bêje her teyarekî her newrozekî kesan li pişt bila min rastî bêjin yanî. Wê li hevalê xwe esas hevalê xwe dostê xwe yê yê ku bi rastî jî ez ê wî jî dîtin ne dîtin ne wê heva yanî hevaltiya heta partîtî jî. Di dostaniya ehbabşawiştî wisa çî bî her partiyekî de. Bi mena bercewendiyê û mesleheyê û kêra diqede heta hevalê wî jî bi. Bi rastî jî hemî partî di vê kêmasiyê de ne. Lê ema wek dîtir di aliyê musteqil de bi belkî derfet tunîne wextê îmkanatê min hebe belkî ez biça her çar perçeyê Kurdistanê bigire. Ji ber ez ez helbestê dîne dixwazim siroştiya Kurdistanê nas bikim, xwezaya wê nas bikim, bajarê wê, gundê wê, Kesên wê heta tu bikare helbestê çêke, tu ez herim ber cemekî stranekî çêke. Tabî ew jî biriya helbestvan û hunermend û hemû bigî wa. Lê lê mişkila esasî têkilî ew çi dişte ew heta mesen muesesat saziyê hunermendiyê yê ser mistewa Kurdistanê ew jî di kêmasiyê de ne. He wextê sazî mesen ha ez bêje sazî ya hunermenda heye di vê perçeyî de me hemiya digîn hev. Wextê hebiya me yê hev nas bikiya. Me yê tişt me yê hev nas bikiya belkî me tişt bikiya. Naje me yê bikiya belkî ji ber em hemî teqrîben bê imkaniyat in rast. Belê. Birêz Xoca te tu stran yan helbest li ser bûyerine taybet çêkirine? Belê. Rastî helbestvan heger helbestvan an hunermendek rast hunermend û helbestvan bi çi bûyera çêbe di di waqe de di nêv milate de di civakê de Divê tiştekî ya wî li ser hebe. Vêca li ser civakê stran, stranê me çêkirîn, yani êgo min di alboma da nezilandî li ser civakê ne. Ji me mişkila nenaskirina min jî ji ber ez derd û janê civakê dibêjim, hunermendiya asta hunermendiya rast û tu distirê û dibêji ji wê kî gel li te xweyî dernakevin. Vêca di waka sta da ser evîniyê min gotiye rengê evîniya kêm û ne yanî baş û nebaş maye ser civakê yanî heta stran ser rastî û derewê min çêkiye di vê civakê de yanî û dawî niha va rojê dawî da min stran ser Koban helbestek jî û stranek min ser Kobanê çêkiye. Ke fermo ke em dixwazin pêşî helbestê ji te bibihîzin. Ev helbest ser Kobanê û Şingalê ye. Belê, kirim ye. Tîpek ji helbestê. Her kesî helbesta xwe xwend, her kesî çêroka xwe got. Sazvan û bilîrvanan jî stranên xwe strandin û hîn ez helbest û stranan çê dikim û dihonim. Ma ez çi bêjim? Ma hema ez çi bêjim sirod û helbest e. Şingal helbest e. Kobanê sirodek netewî ye. Li ser dikeyê rojhilat şanoyeke zindî ye di wijdana cîhanê de. Birîna herî korî bi trajîdiya xwe. Erê Kobanê! Îroj tu xwîşka Helebçeyî di çerxa 21an de bi çekên bêdengiyê te wêran dikin û ji guhnesamtiya cîhanê neviyên Emer û Ibnulwelîdan êrîşî xaka te ya pîroz dikin û te serî netewand tu bo destana çerxa 21a li ber çavê hemî cîhanê. Bila her kes zanibe îroj bihar bihara me ye. War ew ware ye lê bihar ne ew bihare ye. Îroj ez Bêrîtan û Leyla Qasim im. Îroj ez Arîn im, Pêşmerge me, YPG me, Başûr im, Rojava. Îroj ez yek deng im. Ez tek Kurd im. De werin xwediyê xencer û şoran. De werin vaye singa min dîwarê mirinê ye li hemberî we. Şingal û Kobanê me, Hewlêr û Kerkûk im, Amed im, ez ez im, ez Kurd im, li vir im. Lingên min di zigê axê de ye û serê min gihaye ezmanê hefta, de werin neviyê derewê, derewa dîrokê, de werin, da ez bêjim we, Amed im, ne diyarê Bekir im, Kerkûk im, dilê Kurdistanê me, ez Qamişlo me. De werin kurên derewê, neviyên diza xwînxwar in. Ji lewra talankirina îroj mîna duh bû, çaxê Someriyan talan dikirin sîstem û zagonên gundevaniyê, lê na û hezar carî na, ez dibêjim na. Ez ê tola 73 fermanan hilînim. Ez ê tola Amedê û Mehabadê, Dêrsim û Helepçe ji we hilînim. Ne tenê tola xwe, ez ê mizê mafê xwe yê dîrokî ji we bixwazim ey kurên dizî û talankirinê. Li hemberî rastiya min, Hûn bablîsokek derewîn e, ji toza sergoyê cîhanê berba dibin û li ber bayê lingê min hûn ê bela bela bibin. Ji lewra ez dibêjim û em hemî bi hev ra bêjin, na ji kuştin û talankirinê ra, na, na, na. Saet xweş. Te ji me re got te stran jî çêkiriye ji ber Kobanê. Hema dikaribî ji me re parçekî bêjê jî? Ser şava belê me stranê şîkiye ez ê niha wî jî bêjim. Belê kerem. Li meydana baz û şêra li ber çavê tev cîhanê. Li meydana baz û şêra li ber çavê tev cîhanê. Keç û xorta çeper girtin li Şingal û li Kobanê. Pêşmergeya çeper girtin li Koban û li Şingalê. Negirî, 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 negirî Kobanê. Negirî, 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 negirî Şingalê. Dem û dewran xwe nû dikin dîsa li ser evê axê. Dem û dewran xwe nû dikin dîsa li ser evê xakê. Bi fermanên wêrankirinê li Şingal û li Kobanê. Bi fermanên talankirinê li Şingal û li Kobanê. Negirî, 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 negirî Şingalê. Negirî, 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 negirî Kobanê. Negirî, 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 negirî Şingalê. Negirî, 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 negirî Kobanê. Seheta te xweş û birêz Xoca hunera Kurdî niha di çi astê de derbas dibe û bi nerîna te helbestvan hene yan tenê helbestê dinivîsin yê Kurd teban? Belê. Bi rastî hunera Kurdî heta astekî hinekî ez dikarim bêj pêş ve diçe ne weqasê pêş ketiye bi rastî. Niha em mesela li hunera em bêje. Li Kurdistana Rojava binê li vi perçeyê em dêrin. Çi karê hunerî tê kirin hemî exlebê we di karê rengê komara derbas dibe. Ew kome jî di astê xwe de, di mistewa sewiyeta xwe de ne di wê asta herî bilind de ne em bêjin meselen heta orkestr û koral û ev meseleyên mezin ê yê ku yê ku gorî gorî mistewa dinyayî yanî cîhanî wek ku xelk distire yanî ew tişte tune ye. Nê vê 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 gêra heda ez dibêjim gêre yanî kom û kom û partî yanî ev partiya va girêdayî rastî yanî. Nê vara Tek tekî hunermend derdikeve. Ez behsa vî vî perçeyî tinê dikim yanî. Yanî ez dikarim bêjim meselen ê ku derfet jê re çêbû hinekî xwe gihandî ragihandinê ew Şeyda ye. Yanî yê ku hatî naskirin bi rengekî xuyayî yanî. Şeyda jî ew jî şert û zirofin jê re hat pê hatin pêkanî. Bi rastî ez nas dikim yanî çi şiklî derketiye yanî. Û ez wî pîroz dike baş e ne ku ne hunermendek e. Distire cumhurî wî heye miletê wî heye. Lê wek dîtir li Rojava bi rastî karê hunerî ê vê ez behsa hunermendê ku derketî ji derve ez nabêjim yanî zeîf e yanî ne ne di wê asta pêşketinê de ye asta ku min pê kêfxweş bi pêşav bi ez bêjim pêşketiye na. Ser mistewa her çar perçê Kurdistanê her sî perçê dîtir jî her çar perçe bi rastî heta heta radeyek ez dikarim bêjim çend hunermend hene dişixulin yanî di aliyê meselen mîsal ez dibêjim Hesen Şerîf Bi rastî di aliyê hunerî de gelekî pêş tiştin baş dibêje. Bilind Brahîm e. Ciwan Haco, stîla Ciwan Haco ya ku derxistî, rengî yê ku ew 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 nemetê di nav Kurda de hatî resixandin bi rastî azad kir û berew dinyayê re stîla wî de jî xeta wî jî gelek hunermenda girtiye. Wek dîtir hunermendê ku ez dibînim bîmena kelîmê hunermend tu jê re rastî jî ez li vê dê rexne dikem Her tilfizyonat û îzaay kurdî, Feqê Teyran Nîzameddîn Arîş, bi rastî hunermendê yê ku yek bikaribe ji hunermendekî asta hunermendiya kurditiyê û cîhanî de incex Nîzameddîn Arîş e. Lê nizanim çi meselê belkî tu jî tu jî wê tiştê haya te jê hebe an tu mulaheza bike eno ser qenatên kurdî kêm derdikeve. Û me'elesef eno ev hunermend yek hunermendekî kurdî nemaye ku ji Feqê Teyran re nestirayî. Û tiştê çêkirî sewiyeta wê tune here ser nêtê tu lê bide mijar nêv nêv di refa hunermendê cîhanî de Nîzameddîn Arîj nêva de ye. Birêz Xoca pirsa min ya dawî derbasbûna muzîka xerbî di çanda kurdî de. Ev çand zengîn kiriye yan lawaz kiriye? Taha tiştekî gelekî baş e. Eno muzîka modern an ev pop û rop û rock û ew dibêjin yanî ew gelekî baş e ku ketî nêv hunera kurdî de. Ji ber heta kengê meselen em ê em ê di aliyê meselen ne tenê di aliyê muzîka alî civakî, alî gunditî, alî bajarî, alî welatî de em ê bimînin wa yanî ez ez vê dê wek bangî dike daxwaz ew e ku em Em wek û ereban nekin, em nebêjin irs û teqalîdê me û û û û û û mebadi û nizan. Ne ev ev gotin bi rastî ew ew gotin cî xwe cî paşketinê ye. Çima? Ji ber divê divê ji dil tê çawa cîhan cîhan gudera strana ya kurdiya beht ew ez bêjim heyranok meselen Me jî wî nakişînî ku gudarê bike. Lê ema tu bi riya va xortên ku îro meselen bi vê stîlê distirin û û û dibêjin bi rastî Cîhan hêdî hêdî bi riya wa ê nêzîkî hunera kurdî bigene. Bi riya wa wê xwe nêzîkî vê miletî bigene heta ku bizane ev kese ev kesê ku vê vê muzîkê pêş dêxin. Mesela ez mîsal jî bêjim yanî Ciwan Haco qasa li dewleta Tirkiyê deng da li tu bî der deng neda yanî. Ew ji çi bî? Ji muzîka wî ya ku ya ku di asta cîhanî û û hinekî nêzîkî ew ew stîlê cîhanî bû. Ji wê kî jî tirka birkî muqabelat û tiştê ku çêkirî daca ku tirkî de çêkirî ne tenê dinyê de dengî wî jî heye yanî di wê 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 saza xwe de. Vêca ewa pêşket rastî jî tiştekî gavin baş tavêjin û ez wa teşcî dikim ku ku vê gelek insan wê xetî jî bikin. Nefs el weqt karê yê hunermendiya kurdî ya asaleta kurdî ew jî hunermendê wê hene û em serkeftinê ji hemiya re jî dixwazin. Dîsa Yanî gava em vê rexnê dikin ne em ji sewiyeta hunermendekî têxin na. Em vê tiştê dibêjin ewle ji xwe re dibêjim yanî. Nîgo ez am te dibêjim yanî. Bije em hêvî ew e ku em bikaribin heger ku derfet û imkanî ez bawer dikim belkî heger ku ew pêşketina mezin çênebûye jî sebeb ew ku me destpêkê gotî. Eno arkarî û madiyeta ku li pişt va hunermenda bi rastî. Hinekî zeîf e yanî. Ya mîsal ez bêjim berjewendîkî yê Kurda nafikirê wekî êkê Amerîkî mesela şerîkek entaj ya sînema û mosîqa wa çêke. Na wê çi çêkê wê bazirganî va meselê heva kê de. Vîca hîvî ew e em û hîn û hunermend bikaribin em deng bigîn va kesa vê miletî eno çand û huner enwana me ye di cîhanê hemîşkê de. Belê. Birêz Xoca ji bilî vê helbesta ser Kobanê çi berhemê te di warê helbestê de hene? Helbest min dîwanek çap kiriye di 2006 de bi navê Dardakirin. Ew ew dîwane jî min diyarî ji pîregê re rêkiye. Yanî zilm û zora li ser pîregê yanî di civaka me de û dinyayê de. Wek dîtir dîwanekî niha li cem min çap reşnivîs e cahiz e yanî heta min cahiz jî kiriye. Ez hêvî me ku ez derdixim. Wek dîtir helbest min dane mesela Şiyar Agirî helbest min jê re nivîsiye strandiye. Me helbest dane hin hunermendê ew jî nenaskirî ne û ez hê dinivîsim yanî û ez haziyê dîwanan dî jî dikem yanî. Ev dîwana te yê dawî tê çi ji me re jê bixwînî? Ez ê niha ji we re dirêj e nizanim hînê. Parçekî em em zanibin ser çi diştexile. Ev ser Qereçoxê Misîsan e ser herêma Koçeran e ew jî tabeyê Dêrikê ye. Belê kerem ke. Koçerê Qereçoxê Misîsan me. Li ser eniya te di bin siya dara keçikê li kêleka qubê hestan ez bi xwe re birim. Çavên min ezman û beriya vî qereçûxî himbêz dikir. Her tiştî her tişt bedew bû. Şikeft û warê Zembîlfiroş, cîwar cîwarê Hemzebegê Şikakî ez di tabloyekî bedew de wenda dibûm. Singa te çiyayê Şingal, li kêleka te çiyayê Bêxêr. Di himbêza şikêr û hirikên te de gundên koçera te dixemilînin bi gir û newal û gimikên xwe. Tapik û Besta Sûs, Kanî Beraz û Sercan Miho, Sêgira û Girasor, Newala Kuştiya û Sewêdî, Keleh û Girkendal, Kaniya Dirêj, li ser singa te beroj ji navê xwe xuya ye di himbêza rojê de ye. Gava min berê xwe diziviran deşt û bakurên te Zagros ez himbêz dikirim, dibûm umîdvanê codiyê mirada û min wiha digot, Di vî qereçûxî de ne mirov digihîje umîdan û ne hêvî bi cî tên. Ji lewra ne bedirxaniyan hêvî ji te girtin û ne tu bû warê şikakan. Ne keçik ne keçik û kurik gihan mirada xwe ne zembîlfiroş bi xatûnê şa bû. Erê qereçoxo, yeqîn tu xemhilgir î, dilkovan î wekî min. Ji lewra ji wê çaxê de te kirasekî reş li xwe pê pêçaye di singa vê beriyê de. Ez qeydkirî me li ser singa te, koçerê beriya te me, koçerek wenda me li beriya te yî jêrîn li war û warkozê xwe dikerim, li zozanê xwe digerim, zozanê jorîn, şikêrên berfê, berfa şevnimî, Berfa çiyayê spî di sawîrên min de bûne dîmen bi şev û roj li cîwarê xwe digerim. Koçer im, koçerê deşta deşt û beriya zêrîn im. Evîndarê zozana me, evîndarê latê bilind im, bi gulê re dikenim û bi bilbil re şa dibim. Herekolê mîran de singa te kozên min bû û konên min xemla te bû. Di nav gul û kulîlkên te de, di himbêza bihara te de, ji lêvên meşka qemerî min nîvişk dibijart ji av û giyayên te. Erê zozanê min î bedew, ez xwegirtiyê qereçoxê misîsana me, li beriya vî qereçoxî rikehkirî me, sermest û gêj im, koçerekî serxweş im, li ser singa vê beriyê Diqîrim û dinalim li ser zozan û warkozên xwe. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Birêz Xoca strana dawî te çi ji me re bêjê di dawiya xeleka me de? Ez ê stranekî evînî bêjim. Kerem ke. Lenekî şabûn jî hebe. Belê, kerem. Bêje min merheba Were were û yara dila Were û bêje min merheba Dila ji dinyê bêpar bim Tenê her dem bi te re Dila ji dinyê bêpar bim Tenê her dem bi te re. Te dil da min dil didim te Were dilber ez bigim te Te dil da min dil didim te Were dilber ez bigim te Kulîlk û bilbil tên sema Pîroz dikin vîna me Kulîlk û bilbil tên sema Pîroz dikin vîna me Were were û yara dila Were û bije min merheba Were were û yara dila Were û bije min merheba Dila ji dinyê bêpar bim Tenê her dem bi te re Dila ji dinyê bêpar bim Tenê her dem bi te re. Saet xweş û deng li dinê bê. Spas dikim sar be. Birêz Xoca em spasiya te dikin tu bûyî mêvanê vê xeleka me û em bi hêvî ne ku di demeke nêzîk de xewnê te di jiyana te de bi cî werin û tu bigihê armancê xwe di jiyanê de. Ez jî we gelekî spas dikim we ev derfet da me em dengê xwe bigihînin miletê xwe. Wek dîtir jî ez jî hêviya min jî ew e, xwe daxwaza min jî ew e ku radyoya hêvî jî bigihîje astekî bilind û ez di wê baweriyê de me ku vî rengî kar dewam bike wê bigihîje asta Kurdistanî û cîhanî û ez ji we re serkeftinê dixwazim. Spasiya te dikin guhdarên hêja, em bi hêvî ne ku we demeke xweş bi me re derbas kiribe, heta xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.